Mehewî ye. Ez ji Kefsertê me. Bi navê Henên têm naskirin. Û em vî karî ji 25 sal a vir de da em dikin. Em li gund dîn me dikir. Heta navxwe jî em derketin vir. Kar li pîşê me tune bû yanî mal milkê me giş çû me ma. Em û em teslîm nebûn yanî. Her ra me em ser wan ve sekinîn. Yanî welaw mal milkê me birin û tiştê me gî birin. Bes nikanin me mehî kin yanî. Mal milk tê. Min ji berê rindtir kirî. Berê pênc meştel me hebû niha dîsa qasî pênc meştela tiştê daye. Royê di hema kîne tişt ce min bar dibin. Û elhemdullah ê em diçînim. Ez destê xwe dikim kijan tagî gejdarê qut kim û têkim axê dibin. Û şûniyên gorkê me li gund dikirê min li vir di cit dikirinê. Ez di diya dikimê. Xêr e teslîm nebîme. Welaw nexweşe heye, welaw qeher heye, welaw gî heye, bes em ser ligê xwe sikinîne. Layim çiçik korê xwe tune yanî korê xwe ewel li gişt ne gişt dixwend, xwendin terikand, çûyî eskeriyê û fitilî, heta fitilî hat min înkar kiribû. Min xwe înkar kiribû û em pê dişixulîn. Xwedê bi me re girt elhemdullah li gund. Rind bî, şê me rind bî, malê me hebî, milkê me hebî, cît me hebî, direktor hebî, makîne hebî, gî tiştî yanî hûn dizanin li Efrînê tiştî kêm ji me tune bî. Yanî miletê me gundê Kefrsefrê bi îngara pir bi ser ketin. Li vê derê jî em hatin, me rabû ax debirand, me qerz bir ji hevala, me çand, bi me re necihî salê sifte hevala rakir. Ew 8000 çitin me da hevala. Salo didiyê me li vir kirî. Silef me li Elewşê kirî. Me li vir kirî bi me re necihî 50,000 derket. Dîsa me nîvî li vir firot, nîvê hevala rakir. Înan ke efarî çûnê cî nema. Salê berê. Salê çûnî min dîngar kirinê. Elhamdulillah 120,000 derket. Û di ber re va tiştî din jî giya di ber re diçînê. Yanî gî tê xwestin, dihatin, digotin kovî, kovî, kovî me digot tune ye. Me ji Heleb anî û me pê de kir yanî me ê me cem xwe qut kir çand, ê me bizir anî me çand, ê me li vir çêkir, elmihim me her çûy me ji telê xwe fere kir. Ê elhamdulillah dokê şûnê moyî hûrik e em qulbînê tûrikê dimezin. Ê gi vedanê dixwazin emal vedidin hinek tûrika dikinê hinek dikişînin hinek axê tînin. Elhamdulillah pê şeş emal cem dişixulin û ez jî ji te li hafê me. Yanî ez ê kanim bikim ez dikim ê nelikan bikim jî qiçik dikin emal dikin layê min dikin. Layê min mezin Ke tesrîfê şitil ê pir bi destê wî ye. Taban li gejî hez nekim ez naçînim. Zeytûn esas e îro. Zeytûn esasê kurda ye. Xêr e li kurdaxê zêde zeytûn pir e. Li endî miletê xwe bi zeytûnê ve girêdayî ye. Taban ji min de bigire û ji hemû însan debarê xwe pê dibe. Se'yê li vir me zeytûn çandine bes ê tên. Îranê xwe bike pirrika min re gotî tu rojiyê tu rojiyê digirî tu ji vê zîtûnê te çandî ji vê rojiyê helaltir e. Te em pir ve hesandine. Dorê xelkê jî vir gî hişk bû. Tu zanî dihe dew dihe salone li bi derî bû gî hişk bû. Gî ê qut kirin qut kirin ê hişk bûne hişk bûne tek ro gî ecer diçînin tek ro gî çê dikin. Yanî ne ji me ne çanda li bi derî însanê pir pêrşan bibe. Yanî miletê vi derê jî yanî ne ne ser miletê Heleb tenê dibin tên dibin. Miletê vir giyo ji Şêrewa de bigir heta Şêxkêfê heta bo gundê di Şêxkêfê wê de gî zibûnê me ne. Ê zanî me zeytûn çandî tên. Yanî daxe zeytûna daxe fitil difiroşin sê tim sê çar makîne sikirîne. Yanî ê pênci gerek e, ê sed gerek e, ê 200 de gerek e nav zeytûnê ginde hişk bûne. Ê gicê kurmê bîne, qot kirine, der kirine tên dibin yanî diçînin. Yanî zeytûn pir tiştekî muqedes e. Li cem hemû însana zeytûn muqedes e. Û zeytûn jî dinecihe. Ne bes zeytûn e, em hejîra diçînin, ez henara diçînim, ez gwîza diçînim, ez beîva diçînim, ez mêwa diçînim. Xêrî çîçek e, heva dar e, dorê şemsiyê diçînim. Nika serê me Efrînê be, bila em vegerin Efrînê xwe, dîsa em ê wekî berê, dîsa em ê bigirin, em ê. Gora çêkin, em ê biçînin, em ê dorê xwe hil kiribin, qut kiribin, çê kiribin, em ê dîsa biçînin. Seî dibe em jê nexin, dibe qeçkê me jê bixwin.